Valla zamanekî min biçikahî me piçik hebî yanî mal be be bede mala me piçik hebî min jî wan piçika biçikê min înan dîbî mala xwe dayika min bavê min qet nezanîbî ez birêkê xwe falan me em çûnê me bi xwe bodrumê cihekî peyda kir biçika hişte yanî em çûn bi xwe piçika mezin kir heta piçê mezin bî paşê me lêkê çûne mala xwe. Em xefê daybava xwe de çûne îlçê. Em xefê wan de çûn me şekla me behev dikin. Bi xwe digeran em êvar ta me firça xwe jî dixwar. Stekî xew nekî ema nekî em carekî bê bayê xwe çûne Îstanbulê. Aha em dizî ve çûn. Em çûn bixebitin. Ondan sonra li me geriya me xeber dayê da. Ha başka serserê me hinga 15 salî bû. Bavê min ji xwe rehma Xwedê diya min sax e. Belkî ev jî niha sêr dike. Ez tim dayikan eydê dayikan pîroz dikem. Destê wan ramîsem Xwedê ji wan razî bê. Dayika min jî wala ev piçûk xenê em piçûk hemî tiştine komşiyê me kê hebî qurban mirban şejê dikirin em ya işte cigerê wî diziyan yan çûne sêwa wan sêw işte ji me liha qeysî meysî bêjin yani ew em xefî em piçûkî ewî çêkirine î tiştektir e. Te çi min edukta dayika xwe? Êre wala milo yani tirsi. Miro diya xwe bavê xwe tirsi aslında. Yani şermayî ne tirsî hebî piçûkî. Yani ama niha wisa nîne belkem niha piçûk zeh û he baxçe maxçe jî nemane tiştek nake. Tişta min ji xwe aylaxa xev kirî sevgiliya min bû. Yani ew tiştê welê ayla me de seh spehî naxweyên. Me ji ber wî qasî em aylaxa em şerm dikin em xeber bidin yani tiştê welê. Min ji malbata xwe îlk tişta min jê xev kirî min ji xare jê xev kirî. Ez heta şanê yaşa hatime yaşa min sê sene bûye. Ez iştera diya xwe, iştera babê xwe, heyata xwe vira nake. Ama vira me çi bûye? Ez gence bûm, ez diçim mektebê têm, ez cigara xwar, ez areq xwar, ez çerkî negot diya me. Ama viriya me ez de iştera diya me. Areqa me hebû, cigara me me. Ama çok şükür Xwedê ana tiştî tune. Sadece cigara me heye, başka tiştek nemaye. Tişta min ji malê veşartî ez çûbûm ber ava kezerê. Ji ber wê jî min ji malê re nedigot. Dema ez ilk aşkê keşkekî bûyim, min wî ji aile xwe xef kir. Tabii enge topluma me de ne zef ev de bû böyle biraz hor görünmüştü bu. Ji bo wê min xef kir. Tabii tiştê min mezin dibe. Mu zane tiştê şirîn e, xweş e, ew ê diye, mu fehê dike. Hingê mu fehê dikir ama Dema mezin dibe hingê tatlı bir anı olarak dimine şmûr e. Min ji aileyê xwe min cigare xev dikiya, min tirsî ez bêjim aileyê xwe. Valla sevgiliyê min hebî işte min wî xev kir. Başka tiştek tune. Heta vêga min ji aila xwe tiştek neveşardiye. Heta vêga ji aila xwe me tiştek neveşardiye. Heta vêga me ji aila xwe tiştek veneşartiye. Çi dikin aila me zane. Heta vêga me ji aila xwe me tiştek veneşartiye. Çi dibe ji xwe aila me ji tevik pê zane. Hetanî vêga me ji malbata xwe tiştek neveşartiye em naveşirin inşallah. Heta vêga me tiştek ji aila xwe neveşartiye her tiştê me rast e bi rast dizanin. Yani tiştekî ku em veşerî jî tune ye. Bi aila xwe re heta vêga tiştek neveşartiye. Ez naveşêrim jî. Heta vêga wallah min sadece notê xwe mektebê ji aila xwe veşartiye.